Li ser vê mijarê zêdetir radiwestim ji hêjayê Mihemed Îsmaîl, Sikirtêrê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dipirsim. Hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Bizanim helwêsta PDKS û ENKS li ser hêrişên li ser Herêma Kurdistanê çi ye? Spas, dest xweşiyê li we dikim, silav û rêz hemî karmend û temaşevanên Kurdistan 24 re. Bi rastî êrişa li ser Herêma Kurdistanê êrişeke ne ciyê xwe de ye, ciyê tund û riswakirin ye. Hemî hêzên siyasî Kurdî ji Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û Encumena Niştîmanî Kurdî Sûriye û her wisa hemî hêzên Kurdî û Iraqî û hemî kesê ku hij qiyemê demokratiyetê û mafê mirova û wê dike hemiya tund û riswa kiriye ji ber ku hêrişeke ne cihê xwe de bû. Herêma Kurdistanê ne amilê teweturiya di mentiqê de. Herêma Kurdistanê destê dirêj, dostanî daîmen dirêj kiriye bo hemû layan. Ev xelkê hatî armanckirin jî xelkên sivîl in, xelkên şaristanî ne, xelkên ku dixwazin welatê xwe ava bikin. Xuya neheziya Îraniya ku welatê Kurdistan ava dibe û avedan dibe bi kesê teknoqrat û însanên hêja wan xelka istihdaf dike bi mercê ku îdîatê gelkê xirab û ne cihê xwe de. Ev heta hikûmeta Iraqa federal bi xwe jî tund û riswa kiriye ev beyannameha. Lijna tehqîqa wa bi xwe jî hatiye dîtiye ku tiştekî esasekî ji wa axaftin û îdîatê Îranê re nîne. Îran ezma xwe yî hundirê xwe de tesdîr dike ji derveyî li ser heqê miletê Kurd li ser Kurdistana Iraqê de derdixî ji ber ku eger bixwaze here Xeza riya Xeza ne di Kurdistana Iraqê re ye. Riya Xeza diyar e xuyayê di cih hindî re ye. Lê wextê redda wan xelkê şemezariya Wan tengaviyê ku li ser welatê wî tê kirin, kesayetiya Îranî tên kuştin. Îran tê ji derveyî vê tesdîra ezma xwe û berê miletê xwe û raya giştî ya xwe dide balê Kurdistana Iraqê ve. Kurdistana Iraqê cihekî dest pê dike bi şêwazekî şaristanî, avedankirin, demokratî dixwaze welatê xwe ava bike û cîraneke hêja bi, cîraneke aram bi tengav nêzîkî van dewletê dî. Çi Îran be, çi Tirkiye be, çi hemî aliyên Hewadît şandên cuda ji Şêwirmendê Asayîşa Niştîmaniya Iraqê, ji lijneyên cuda yên Perlemanê Iraqê, ji gelek aliyên siyasî li navxwe Herêma Kurdistanê û Iraqê serdana cihê bûyerê kirin. Her hemûyan ragihand ev mal maleke sivîl e, lê dîsa ji Îran rij de ev cihê wan armanc kirî ciheke yan jî binkeyekê girêdayî Mosadê ye. Bi reya te ev nerînên ji hev cuda, ragihandinên ji hev cuda yên bi taybetî Iraq û Îranê li ser vê hêrişê. Mirov dikare bêje destpêka nakokiyan e di navbera desthilata Iraqê û Îranê yan hêj zû ye? Yanî desthilata Iraqê ya rastî dibêje ji ber ku şanda we Baha El Erecî û wan hatin dîtin bi çavê xwe dîtin ku cihê sivîlan e û malê hewlatiyan e hatiye armanckirin dûrî îdîaatê Îranê tevaye û ew îdîaatê Îranî hemî red dibûne ji qîbelê hemî kesa kesê eger rêxrawê mavê mirova rêxrawê sivîl her wesa kesên lijanê tehqîqê ji hikûmeta Iraqî resmî Heta sûretê Eqmarê Sinaî yê heta Welatê Yekgirtû Mecmua Mujtema'a Dewlî tevî jê tund û riswa kiriye ev kiryara ku Îranê kirî bi heqê miletê Kurdistanê. Ve ev destpêka ne nakokiyê nabêna Iraqê, nabêna nakokiyê nabêna her kesî û Îranê de ye. Her xelkê deverê tev de lê Îran wextê Ji bo xatirê ezma xwe yê hundir wek min gotî cardî ew destêwerdaneke berfireh yanî şerê îqlîmî di mentiqê de berfireh bibe. Ji bo xatirê vê jî wê her der heger te'del mitê her derê bişewite. Ev mesela ji ber vê yekê jî armanca Herêma Kurdistanê û Idlib û Şîmalê Sûriye yanî çi eleqê vê ji redda Îsraîl heye û redda îdîaatê gotikê. Hikûmeta Iraqê, Welatê Yekgirtûekan, Emrîka, her cihekî, her rêxrawê mafê mirova, her partiyên siyasî, her xwepêşandanên ku li hemî welatên Ewropî çêbûn, li hemî xwepêşandanên nav şar û şaroçkeyê Kurdistana Iraqê û Iraqê hemiyê de çêbûyî, hemî jî tund û riswa dike û îdîayatê Îranê tev de red dikin. Baş e. Hêja Mehmet, hûn dizanin ev e serê heftiyekî ye li Herêma Kurdistanê li cihên cuda Xwepişandan berdewam in li ser şermezarkirina Îranê bo van hêrişên li ser xelkê sivîl, jin û zarok û malên xelkê bêtawan û bêçek encam day. Bi reya te aliyên siyasî dikarin bêjin li her çar aliyên Kurdistanê karîne. Yekdeng û yek helwîst bin derheqê bi armanckirina sivîlan û xelkê bêguneh? Rastî aliyên siyasî kurdî bi tevayî yanî tund û riswa kirine û ev tiştekî zor muhim e. Yek rêzîk, yek helwêstîk nav miletê kurd û nav hêzên siyasî kurdî hemiyê de hewe. Her wesa partiyên siyasî yê Kurdistana Sûriye, Kurdistana Iraqê, Kurdistana Îranê, Kurdistana Tirkiye, Kurdistana Îranê heta ya Îranê bi xwe jî teva jî tund û riswa kirine ava ya yek helwêstîkî zor e hêzên siyasî kurdî re. Ew xelkên berevaniyê di ber maf û hebûna miletê kurd de dikin. Xelkê ku gor sîstemê çav nêrin gor sîstemeke demokratî dinyayê çêbe û rizgarîxwaz ew xelkê tevgera rizgarîxwaz bi giştî. Her wesa miletê me ser astê ji derveyî partiyên siyasî, ser astê civakî jî xwepêşandanê ku li Ewropa çêbûyî, xwepêşandanê li ku li her cihê çêbûyî yek yek helwêstî, yek dengiya miletê Kurd dide xuyakirin û ev tiştekî gelkî muhim e û giran e û tê xuyakirin û girîng e. Ji ber ku miletê Kurd yek dengê bi yek helwêstî beramberî tiştê xirab û kiryarên xirab bi heqê neheqkiryarên neheza bi heqê miletê me û heqê xelkê sivîl. Baş e. Hêja Mihemed cenabê hewe li Qamişlo ye, ez bi fer dizanim rewşa wê derê jî bipirsim ji ber ku hêrişên berdewamên artêşa Tirkiyê li ser malên sivîlan û jêrxaneya aborî û têkbirina jîn û jiyara xelkê heye. Bizanim aniha rewş çawa ye, aya Tirkiye li ser bordûmanên xwe berdewam e û helwîsta hewe li ser var bordûmanan, li ser van hêrişên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhelatê Sûriyê çi ye? Wala Rojavayê Kurdistanê tengavîkî de ye. Ew tengavîkî zor e di navbêna miletê Kurd ê Sûriya û pêkhatên dî jî hemî bûne armanc tên armanckirin ji qîbel nakokiyê ku di navbêna Tirkiye û PKK'ê de. Pe ew şerê ku çêdibe çi zembê miletê Sûrî tevî tune, tu rayayekî Sûrî de tê tune. Ji ber ku bunya tehtî jî tê armanckirin ku xizmet û tengaviyê ku li ser miletê me tê kirin. Her wisa di aliyê binpêkirina ku her tiştî û miletekî li vê derê bê îrade, îradeya wî destê quwêt çekdar de yê, heger siwan quwetê pkk û şerê pkk û Tirkiye neqiliya ser devera me yê Kurdistana Sûriye, miletê Kurd ê Sûriye û devera Kurdî û hemî pêkhatê xwe dibin armanckirin e ji qîbel tiştekî ku tu zembê wa tê de tune. Belê. Hêjayê Mihemed Îsmaîl, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas.